Ev yek ji wan nimûneyan bûye ku kesên nizîkî Beşar Esedê bi xwe ku çawa desthilatdariya wî welatî di salên derbasbû de kirtibûne dest çawa berpirsyaretî bi taybetî jî berjewendiya xwe de bi kar tanîn. Lê Sûriya dahatî de çawa be ev ê rewşê eva ku Sûriye bi hemî navçeyên xwe ve tê de derbas be li hindek navçeyan jî hêşta pêşveçûnên grûpan hene, pirsgirêk û alozî li gelek navçeya şer hene. Gel berêz Esmehan Dawûd endama nûnertiya Encumena Niştimaniya Kurd Sûriyê ene kesê em beheskîn. Esmehan xan tu gelek gelek bi xêr hatî. Xêrdar bê spas. Ew nimûneka biçîk bî nava desthilatdariya berê ya Sûriyê de. Lê nûkeya giring em bizanîn ka desthilatdariya dahatî de ya çawa bit û ene kesê jî demek bît gel PYD bi taybetî ji bo lêk nizîk bînê kar hate kirin lê ya rawestayî bî. Behsa mebesta min jî danûstandinên Kurdî Kurdî ye. Ez bawer dikim ev ket tiştek nema bi navê danûstandinên Kurdî Kurdî divêt Kurdî Erebî bit. Çimkî ketîne di nava rewşekê de ku mecbûrî her tiştek êdî divê danûstandina bit. Hîn çawa dibînin ji bo vî babetî? Ji xwe em xêrhatina me spasiya televizyona 24 dikin û hemû temaşevanê wê û em vî roja dîrokî pîroz dikin li hemû miletê Sûrî bi tevayî, bi hemû mukewînatê wê, mezahibê wê, bi olê wê. Em pîrozbahiya dayikê şehîda dikin, em pîrozbahiya girtiya dikin, ê gog hatine berdan û ê nehatine berdan, hîn li hêviya berdanê ne. Em pîrozbahiyê ez şînim ji Miş'el Temo re, ê gog hêvî û omîdê wî ew bi, go hêvî û omîdê wî ew bûn gog bidîtaya ev rejîma Sûrî biruxe. Bi rastî em em di îro em wek Sûrî bi tevayî û wek Kurd jî em li ber ezmûnek gelekî giring in. Bi taybet yanî Sûrî desthilat piştî dest vê desthilata 56 salî ji zilm û zoriyê bi ser Sûriya tevayî û miletê Kurd jî bi taybetî. Miletê Sûrî ana heme geş bînin û heme bi kêf in û kêfa xwe dikin. Lê metirsiya xelkê di fetra hukmê întîqalê de di hemû dinyayê de metirsî li ser heye. Û bi taybet li ser destê yekî çêbûye Ehmed Şer'e ê gogê muteterrif bû, Qaîdê bû, Daiş bû, demekê Cebhat Nesra bû. Me tevlî gogê tiştê li ser erdê tên xuyanî kirin, piçekî rehetiyê li ba xelkê çêdikî yanî. Mesela ji roja gogê dest pê kirin heta niha Ew bênpêkirinê ecêbî ku xel jê tirsiyan çênebûn. Ew dizî, diziyê ku bi adê di van di rolê yanî di bûyerê wilo çêdibin çênebû. Bangê ku dişîne ino divê em em heyfa ji hevdû hilneynin, divê em wek miletekî Sûrî destê xwe destê hevdû xin. Dibêje bera em ê efwek am derxistin ser hepsiya, efw li ser xelkê ku derketinin bera xelk vegerin. Ino em Sûrî bi hemû pêkhatiyê wê me cihê xwe tê bibînin. Evana hemû resail in. Heger ku wî bi rastî şeklê xwe guhertiye. Lê mejiyê wî hatiye guhertin neguhatiye guhertin em nizanin. Em bitirsin bi rastî. Yani Kurda bivêt nevêt ew nûke ew navçeyê destê Kurda de heyîn. HSD, PYD çi zanim her navek bit. Şer bit, danûstandin bit diyar e ku madem serkeftin ser desthilata Beşar Esedî vana bi dest xist Vê hemî navçeyekê ew bigirin yek hêz hebin. Belê. Ana hîn pêşbîniya çi dikir? Ana Sûrî hemî bûnin terefek û Qesedê mayî terefek. Nîzam nemayî. Îrana got gidema Qesedê dikir nemayî. Amerîkan jî heta çi radeyê wê dîfaa wan bikin yanî me dîve ana min bicê dibêj destê wan derket. Ana berî ez derbas bim xeberek ji me şandin dibêji wela ji Qiraqayê hêzê hêzê Qesedê derketine. Îro wek ana cenabê te ameje kir. yan jî derê xistîne. Derxistine, derxistine. Erê wek te got yani derxistine. Yani ana wek cenabê te got nema guftûgo û ji nevrê wê xelkê kevin wesate û orta me de û ka em çi bikin û xîlafat û ev hatiye girtin û te wilo kir te wilo kiriye te ser îlamê tiştek ser min gotî ev haya nemaye bi rastî. Îro rojek dîrokî ye. Ji PYD tê xwestin û ji PKK yani PYD Sûrî tê xwestin. Kak Mazlûm Ebdî wek wek beşekî eskerî, Elham Xan wek beşê siyasî, Kak Salih Mislim, Kak Aldar evê ku rola wan heye. Bi rastî divê bi hişmendiyekê teamil bi weda re bikin. Weda nema wed'ê berî du roja ye. Îro ro divê em wek Encûmena Niştimanî Kurdî û wek PYD divê ewana elaqatê xwe hemû ji PKK qut bikin, bêjin tişkî me û PKK bi hevdûr tune ye, em hizbek Sûrî ne. Yanî naçe bi peyama ji Qendîlê wergirin. Em em naxwazin. Em em dixwazin xwe ji wan qut bikin. Heger gikaribin xwe qut bikin, mesleha Kurdî, mesleha qediya Kurdî, mesleha navçeyê Kurdî wilo dixwaze. Divê em û wan û hemû partiyên Kurdî ê li ser erdê henin, ew ê digo em xeta sisiyan û ê digo xwe hinek ji wan nêzîkî rejîmê bûn, hinek ew tiştana giştik çûn. Îro ro divê em li ser masekê rûnên û em îtîfaqekê bikin. Tirk bi ti şêweyî PKK îro, PYD îro li ser sînorê xwe qebûl nake û rolek Tirkî mezin di mentiqê de heye û di vê guhertinê de heye û di vê îtîfaqa mane ev 12 sal, 14 sal Sûrî di vê wed'ê de bû û ev pênc şeş sal jî wed'ê Sûrî baş li paş ketibû. Yanî di deh roja de wed'ê Sûrî hemû nîzam çû, Îran çû, wed'ê giş her bû. Ev diyar e îtîfaqek navdewletî heye û ev îtîfaqa navdewletî bêyî razîbûna Tirka çênabe. Tirk dewletek hidûdî ye û hidûdê wê dirêj e û do berî du rojan me dît reîs wizerayê wan derket nû wella heger gi PYD xwe ji PKK qut bike em ê wan qebûl bikin bes em vî şiklî kewadirê wan hemû Tirk in, Iraqî in, Îranî in em vî şiklî wan qebûl nakin. Esma xwe. Eva çi bî heke plan bit û bername bit bê rezemendiya Tirkiye û desteya Tehrîr Şam çi nebiye. Bo çi bêyî Kurda çi bî yan jî ev tişte dane beramberî Kurda Kurda neşiyan bikin. Mamoste ev bi rastî ev aya ji muaradê jî mestir e û ji nîzam jî mestir bû ev îtîfaqa ku giçê bû. Ma ji bo çi ev îsal çend sal hel nedibû? Mane berjewendiyê dewleta bûn. Heta ku berjewendiyê dewleta ji hevdû safî kirin, heta bazar bi hevdûr kirin, bê li kûdekê safî bikin û li kûdekê bidin hevdû û li kûdekê kî yanî kê yeqîn dikir ku ku Rûsya xwe ji pişta nîzamê bide alî. Kesekî bawer nedikir yanî mana tu îtîfaqatin çêbûne. Ev îtîfaqatana bi rastî ji muaradê jî mestir in. Yani heke wisa bit Kurd nava çi bazara de nebîne pa çawa bikeftet nav bazara. Na na Kurd di nav bazara de henin û ebeden Kurd bê pe'r namînin. Lê hêvî yanî ana em wek Kurd bi rastî kêfa me kêm e, kêfa me seqet e. Sûrî bi tevayî kêfa xwe dikin û geşbîn in û ev rejîmaya çûye wê Sûriyek nû çêbibe, Sûriyek medenî, Sûriyek nenavendî, hemû pêkhatiyê Sûrî mafê xwe tê bibînin. Lê ême em bînin pêkhatiyê me nî Kurdî dirin dijîtiya Tirkî dikin, dijîtiya îrada navdewletî dikin. Wextê te dijîtiya îrada navdewletî bike em ew yanî wê destkeftê me hebin ne tune bin. Bes bi rastî wê gelekî kêm bû seqet bin. Mentiqê me di bina tirsiya de niye. Ana em rojane bi xelkê xwe diştexilin, çenteyê wan dagirtînin û bitirsin. Propaganda PYD hîn xelas nebûyî, hîn ji xelkê re dibêjin tiştek tune yî, tebîe çêkirin, xelkê hazir dikin ji bo hîmayeta mentiqê bikin. Bi rastî ev ya metirsiyek mezin ser mentiqê çêdike. Hêviya me ew e ku PYD ne hîn bifikire, divê bi lez li xwe vegere û xwe ji PKK qut bike û qediya Kurdî û Kurdewariyê deyne pêşiya xwe û destê xwe bide Partiyê Kurdî û dewrak baş bilîze. Ev çend rojên borî çi peywendiyek navbera we û PYD'ê de hebûye ka çi bête kirin, Kurd çawa bi neyek, beriya ku danûstandineke eslî ya Kurdî Erebî yan jî renge Belê. şer li beramberî wan. Bi rastî Amerîkan jî ser xetê ne û Frensî jî ser xetê ne û Brîtanî jî ser xetê ne û Rûs jî ser xetê ne û em berdewam jî em wan dibînin û em vê banga xwe nî a ku em li ser îlamê jî dişînin, em li ser televîzyona dişînin û em dişînin ji hêzên Kurdistanî re jî û ji hêzê dinyayê re jî ê ku mesleha Sûrî dixwazin û ê ku xwe dibînin helîf jî ji Qesedê re ku ne em nebin qurbanî yanî milet mentiqa me nebe qurban ji çîkê re gerek ew jî dextê li PYD'ê dikin û li xelkên li wê dekê dikin û çilo ku Colanî xwe guhert Gi dixwaze xelkê razî bike, dixwaze dewletê hawirdor razî bike, gi PYD jî xwe biguhere xwe bike hizbek Sûrî ku em karibin dest ev fursa ku ji me re hatî bi rastî hemû wextê nayê. Derfetek ji me re hatî wek Kurda divê em cihê xwe tê bibînin, divê em jê mehrûm nemînin, divê em jê bê pe'r nemînin. Hêviya me ew e ku gi PYD bi lez Ne lê vegeran dixwazin bi lez biryara bide û îlam bike û tişkî me PKK re tune ji bo karibe cihekî me hebe. Yani Tirkiye jî dibêje mesela hem Hakan Fidan hem jî Wezîrê Dervê Amerîkayê axivîne got em qebîl nakin HSD û grûpê terorîstî mifayê ji vê derfetê bibînin. Ewana gelek tişt qebîl kirine bes ew dê çawa Kurda qebîl kin? Tirkiye mebesta min. Tirkiye mane wek ana min got wextê wezîrê wan derket dibêje Kurdin henin ji roja ewil de di muaradê de nin û Kurdin resenin wek Encûmena Niştimanî Kurdî dibînin dibînin em Kurdin ne maniya wê Kurd bê pe'r bimînin ji beşê ji Sûrî. Lê wextê ku hinek hebin tewetirê di mentiqê çêkin û mentiqê me bin yani wê qesedê ji wê dekê derkeve. Bi xweşkayî derdikeve, bi razîbûn derkeve wê derkeve, bi razîbûn dernekeve wê Tirk têkevin mentiqê de. Elekser kîşke, razîbûn û bi razîbûn ne bi razîbûn dûr dinamînin. Bes îca heger ku xwe bikin hizbek Sûrî û hizbek Kurdî wê cihê wan wek îdare hebe, wê pe'ra wan di Sûrî de hebe, wê de razîbûna dewletên hawîrdor hebe, wê razîbûna a a gelkî muhim bi nisbê ji me re razîbûna Tirkiyeyê. Bijî dê bahra wan hebit û hîn. Pehra me wek Kurd yanî ez dibêjim. Pehra me wek Kurd e. Ê me em di Sûriya nû de divê em Kurd yek dest bin. Yek helwest bin, yek gotin bin. Bi rastî mane ev yanî tiştê ku ji der di nav dewleta çêbûyî em gelkî nizanin hûrgiriyê wî. Em ana nizanin bê gelkî berê Sûrî bi kû dekê de yî. Hîn ne gelkî zelal e. Em wek Kurd jî em nizanin li nav dewleta Ti tertîb ji kurdar çêbûyî yan na? Gerek em ti ti hiceta nexin destê dewleta de ku me bê pe'r bihêlin. Bes te got meselen em rayedarên yên welata dibînîn, Brîtanya, Fransiye, Amerîkiye hîn kîrê dibînin û li başûrê Kurdistanê bi taybet jî rola Serok Barzanî, rola herêmê çawa bûye ez vî babetê. Lejna me elaqata li vê de kir Kurdistanê heme konsuliyê dewleta dîtin ê Amerîka, ê Fransiya, ê Brîtanya, ê ê Rûsa û li Tirkî jî wefdê menî ê ê kutla menî Kurdî ê ê di îtîlafê de wan jî Tirk dîtirin û Amerîkî dîtin û Ferensî dîtin û Brîtanî dîtin û hemû dextê dikin divê cihê Kurda hebe di di destûra Sûrî de di wed'ê Sûrî nih de di Sûriya nû de divê cihê me wek Kurd hebe em Kurd bê pe'r nemîn ew jî yanî hazirbûna xwe û amadebûna xwe didin xuyanî kirin. Ev çend roja ye. Ev çend roj ji berê de jî û bes bi taybet piştî rûxandina Beşar û piştî berî gog biruxib çend roja jî berdewam em mane hebûna me ji bo mafê miletê Kurd me wextê mafê Kurd miletê Kurd bi cî neynin çi çi hebûna me heye sîwan em di îtîlafê de bin ew ne di îtîlafê de bin bi fêda me tune ye. Hebûna me ji bo çareserkirina mafê miletê Kurd e û ji bo çespandina mafê miletê Kurd hundirîya destira Sûriya nû de a ku em em hemû bi hêvî nin ku Sûriyek nû çêbibe hemû pêkhatiyê Sûrî cihê xwe tê bibînin. Gelek spas xanim Esmehan Dawûd endama Nûnertiya Nivîna Niştimaniya Kurd li Sûriyê ENKS gel me dabû gelek spas bû. Spas ji bo. Gelek xêr.